Nisbet ev qerên yê pêşesazî û bazirganî aliyetek bo hatiye dan 30 sedê şên sek bidin heke parê wan projê hikûmetê de yanî wekî bijin hebît parê wan lay hikûmetê hebî 30 sedê 40 sedê bi kaş dê den taben 15 6 2020 û heta êkî çar jî lê xweşbûn ya hey ew çên 40 sedê parê xwe bi kaş bidin bes gel ev lê xweşbûn eva ku wezaretê ragihandî ew 30 seda mînî tişên bû kene qist bû 12 qista. Eva cenabê te gotî ku nerxê karebê zêde bû em şên evê şiklekî dîtirê bêjin nerx tenha ew gorankariye ewa banka merkezî ferqa dînar û dolarî çend bûye 20.8 bûye ya Iraqê ya cêbecêkirî em jî ji vê pisyarê dikin aya bo çi Iraqê wekiriye em rastî wekî bijin pisyar çêbît welam li def me nebît. Her wisa Wezareta Darayî li Herêma Kurdistanê jî heman rêje ew rêje ya berz kirî. Lewma çünkî dahatê me bi dînariye û hemî kerîna keristên karebê yan encamdana projên karebê yan kerîna karebê bi dolariye ew rêje ser wî esasiya zêde bû. Ew nerxe me gotî ne me zêde kiriye her wextê hikûmeta baxa yanî Banka Merkezî teracuş evê biryara xwe da wezareta me ya darayî jî em jî êkiş yanî wezaretê ku navê kabînê dan. Kertê taybet taben li sê neh li 16 heft müzekkere tefahum hatiye imza kirin. Bes merc bû gotî heta hîn yanî par dahatê karebê bête ser wehdeyeka hesabî. Li sê neh ew wehda hesabî hatiye vekirin. Piştî wê bi sê heyva. Yani mefroz bû êkî 12 ev tender hat vekirin. Eva kompanya ber ku projeyekî asan nîne taleb kirin yanî temdîdek bo bête kirin heta 22 du yanî piştî heftiyeka bêt em dê ofera wergirin û tinê prosesa tehlîl û ev dê ku kanê em teweqع dikin yanî heyva çar çîte kertê taybet. Bes kertê taybet xelkê xwe dilniya dikin. Heke qazanca hawlatî da nebît em wê nakin. Yani êk ev kareba fîrot çît namînît wekî dîtirê xizmet zûtir dê te kirin. Yani em xelkê xwe dilniya dikin. Ev kertê taybete bila em xwe jê netirsînin. Yani vê gavê 84 sedê beremênana karebê li Kurdistanê kertê taybete çi kêşe me gele hebûne. Hawlatî ya li ser milêt wezareta karebê ew e karebê bo dabîn ket û elhamdulillah kareb jî yani em şên bijin hey bo heyvê berev baştir ya çi. Ez wezîrê herêmê me, wezîrê şarek nînim. Hemî hewled me ew in ku em hemî saeta zêde kin. Me gotî par muedelê salê 17 saet û 5 deqa ez xelkê xwe dilniya dikim ew ji 17 saeta em dê zêdetir karebê de. Derbendî xan kêşe tê da nemayne em yê hatine çareserkirin. Kompanyeka taybetmen Farab me îna bû û Şêx Salar pê agedar e. Her sê wehde hazir in. Dokan tinê ev e du heftiye kêşeyeka softwareî ya çêbûy. Diyar ka kak diyar baban berêberê giştî evel gel me ye. Yani duf ew danûstandinê li gel kompaniyê kirî em teweqع dikin xilalê du heftiya da ev e bi zivrî çêbî zûtir jî. Bes kêşa kehr û awiyata net wehdata. Yani bu nimûne ev sale rêja baranbarînê geleka kêm e. Taban berdana avê ew ê jî xuta xwe ya hey. Tensîq li gel Wezareta Rey ya Iraqê û Wezareta Zîraetê te kirin ne ku li dîv xwasta karebê. Çünkü çi sed bo karebê neçêkiriye. Kareb bêjnê natiç eradê. Yani ew berdana avê bîte berhemek xelk yani wek kareb jî istifade jê dike. Wallahi wek nerxit karebê ekîd behsê mewlidêt ehliye û ez bawer dikim cenabê parêzgar û gel rêveberê giştî aliyetey bo danaye. Çünkü her parêzgehekê wekî bijin zêdetir îdara parêzgehê tensîqê evê diket. Ez bêjim çêbî kak salar pitir melumat ser hebin. Bes sebaret projeyê wiza qor me gotî her parêzgehek. Evro kitabê bo me ket erdê pêtivî dabîn biket me razîbûna 25 megawataya hey û em dê cêbecê kin. Bes êkiş kêşên wiza xor ew e erdekî berfireh dibêt. Yanî bo her megawatekê 5 dûnemêt erdî dibên. Yanî bo nimûne vê gavê wextê em bêjin 25 megawat yanî 125 dûnemêt erdî pê dibên. 125 dûnemêt erdî bi rastî bo kargêriyê yanî asan nîne çunkî ew ew mesahetê pêdivî wisa asan nîne. Taban ew kara baş Tirkiye hatî 24 êk ya hatiye nav şebekê de û 120 milyar ez bêjim kareba Kurdistanê xirê me 120 milyar nedanê bo melumat li 2020 sercem Kareba berhem hatî 771 melyon min çi bît ev reqeme heke pêdaçûnekî bikey baştir e. Min diyar kir em ne pêdivî wan 150 megawat tenê babetekê yê yê teknîkî ye ku borya gazê nehat yanî Duhok nehatiye girêdan li gel ya Hevlêr ku Hevlêr jî ya girêdaye bi Silêmaniyê ve û boçî jî nehatiye girêdan çêbît ev e cihê pisyarê bî boçî nehatiye girêdan. Ew kemiya gazê ya dana gaz ku textiya hemî mehetatê me bike heta nuke me ew kemiye nîne. Yanî bo nimûne 22 wehde ew berhemê gaza ya Xormele û ya Kormor hemî têra 22 wehda. Wellahî ev xwe hela em nabêjin ew ê şol bike dê ekîd hela tê de hebin. Bes heke ev beşdar bû bê seredana rêveberiyê biket ekîd çareserî bo tête kirin. Çinkî hela jî ji kî ve têt. Hat û çû edadek çû reqemek meselen çar dicit e, çar reqem e, sifreka zêdekî, reqemekî zêdekirî yê dibûyne pênc. Eve dê bîte helayek.